Belê bînerên şar niha ez bi awayekê rasterast digel we de me li Duhokê ev ciha hatiye duristkirin taybet bo vê mundiyalê de. Demjimêr 6 yarî di navbera Fransa û Polonda ku bi dumayîk hat sê gol bi êk serkev Fransa şiya bi serkevî bi ser Polonda qonaxa kadî bibrîtin. Di ev roj jî de her noke demjimêr 10 ku yarî di navbera England û helbijarteya Senegal ku dihête encamdan herçende ku dibînîn handerên England yan jî handerên helbijarteyên dî cawaz kêm in li bajêrê Duhok yan li Herêma Kurdistan bi giştî noke mêvanekê digel min daye heke tu bêye vêrê bo me behsa yariya Îngiltera û Senegal bike wek tu wek handerekê pêşbîniya te çi ye bo vê yariyê de? Ewil tişt ez handerê Erjentînê me. Taban ev yariya dê çeka zehmet bît bo Îngilîz. Wekî tu zanî Senegal muntexebê gelekî qewî ye. Laabê tewey Kolîbalî, Sar, golçiya Mendî. Ji wekî dî ez xwe dibêjim îhtîmala biçe şewtê dî zafî ev lab. Tu wek handerekê bo ta bapê meselin dibînîn ku ev mundiyale mundiyaleka ciyawaz bû. Çi ciyawazî digel mundiyalên dî de heye? Xwedê ev mundiyale gelek surprise tê de. Rastî yanî tu dibînî wekî Korya, wekî Yaban yanî biçine dewrê 16 ez xwe dibînim tiştekê gelekî ciyawaz e ji mundiyalê dî. Tu wek handerekê bi ra'ya te kî çi te niyahî kî ev kase de? Belê bi ra'ya min taban Erjentîn dibêjim heta bes ne bi sanayî yanî Brazîl rastî Brazîl û Fransa ew jî gelek zehmet in ew her du. Yanî teweqe dikim îhtîmala Fransa û Erjentîn bi niyayî. Û bo ev yariyê Fransa wextê gel Polonda kir te teweqatê hin dikir ku Fransa bişêtin sê gola tomar bike? Belê taban ekîd min teweqe dikir yanî 3-0 4-0. Çimkî Polanda ne muntexebekî wisa qewiye ku misteheqe biçît. Meksîk gelekî ji wê çêtir bû di mecmuatê de. Baş e dest xweş. Belê wek hîn dibînin ku min jî berî noke jî amaje pê kirî li Herêma Kurdistan yanî bi giştî û Duhok jî bi taybetî ku helbijar van helbijartinan yanî ku handerên helbijartinên kêm in yanî meselen taybet mesela wek İngiltere yan helbijartinên dî Handerên wan kêm in. Tenê ew hander ku meselen dibînîn handerên Erjentînin yan Brazîlin yan Portugalin. Lê wekî wan jî amaje pê kirin ku ev yariye yariyeka mezin dibîtin. Yanî îhtîmal e ku surprizekê tê de bihête rûdan ku ew ê ku amaje pê dikirin ku İngiltere bi sanahî serkevîtin eger heye ku tuşî xisaretekê mezin jî bibîtin belê ev e wek hîn dibînin ku ev e mîdya sera ye ku ev ciha taybet hatiye çêkirin bo yariya mundiyal. Belê wek dibînin ku di dîmenan de ku handeran dihêne vêrê de bo sehkirina vê yariyê di navbera Senegal û İngiltere ku yariyeka.